Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûrî dibêje, metirsiya birçîbûnê gefê li gelê Sûriyê dike, bi sedema berdewambûna xirabbûna rewşa aborî û rijdbûna mana rejêmê li ser desthilatê û redkirina wê ji proseya veguhestina siyasî. Endama Desteya Siyasî di Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî de Selwa Aksoy ragihand ku rewşa jiyanê ya rojane ya welatiyên Sûrî metirsîdar e û fikara xwe di vê derbarê de nîşan da û xirabûna rewşê xiste stûyê rejîma Esed de. Navhatî di vê derbarê de daxwaza ji civaka navdewletî kir berpirsiyaretiya xwe li beramber Sûriyan rabe, nexasim di piştevaniya dirêjkirina biryara derbaskirina alîkariyên mirovî di rêya sînoran de bo nav xaka Sûriyê û aktîvkirina wê. Ji aliyê xwe ve Komîta Xaça Sor a Navdewletî derbarê metirsiya rewşa jiyana ya rojane li Sûriyê hişyarî da û got, Bêhtir ji 14 melyon 600 hezar kes li Sûriyê pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye û 90 ji sedê ji gelê Sûriyê di bin hêla hejariyê de dijîn. Her wiha Programa Xwarinê ya Navdewletî eşkere kir ku niha li Sûriyê 12 melyon kes jiyana wan di metirsiyê de ye ku rastî nebûna ewlehiya xwarinê werin di demekî de ku hejmara kesên ku tûşî nebûna ewlehiya xwarinê li Sûriyê bûne gehiştiye du melyon û nîvan. Girêdayê vê mijarê pêşwext Neteweyên Yekgirtî di raportekî de hevbeş li gel Programa Xwarinê ya Cîhanî û Rêxistina Xwarinê û Çandiniyê, Alfa re daxwaza standina tedabîr û rêkarên mirovî yên bi lez li 20 welatan ku Sûriye jî di nav wan de ye û ev welat bi navendekî metirsîdara birçîbûnê bi nav kiribû. Raportê hişyarî derbarê egera têkçûna nebûna ewlehiya xwarinê li wan her 20 welatan di heyama 30 mehên bê de wate di heyama navbera meha Hezêran û Eylûnê de da û got hîn jî rewşa Sûriyê metirsîdar e û fikara xwe ji vê rewşê re nîşan da.